Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Dem baş guhdarên hêja yên Podcast Kurdî ez Pêrîxan Kaya bi bernamekê nû û mijarekê nû bi we re me. Di vê bernama xwe de em ê li ser pirsgirêkên LGBTQ yên Kurd rawestin. Mêvanê min endamê Komîsyonê Mafên LGBTQ yê Baroya Diyarbekirê Okan Alptekin e. Ew ji me re qala xwe bike û dîsa li Kurdistanê pirsgirêkên LGBTQ'yan çi ne yê van mijara bi me re parve bike. Tu bi xêr hatî. Gelek spas sax bê. Ez dixwazim destpêkê vêya hîn bibim piçek ji meraq dikim. Ji ber pirsgirêkên civakê û ewlekariyê destpêkê te dikaribû nasnama xwe bigota ev malbat dibe, xwişk dibe, bira dibe an jî derdor dibe an jî te destpêkê xwe çawa kiş kir? Yani her ewilî min tabii nasnama xwe negote derdora xwe ji malbata xwe. Min ewilî fikirî ser de kanê tişte di mirov çane hejîk dikin an jî di navbera di mirova de cinsî çand tête kirinê an jî eve çi ye eve nexweşî ye an tiştê dîtire min ser de fikirî. Paşê min nivîsî min min işte internetê nivîsî Google nivîsî min ber xwe da kovaran ber xwe da rojnameyan. Min hinek nivîs xwendin. Paşê min got erê ev hevzeyandin ez dişim îdî hîdî bi ser vê meselê bi xebitiman ji bifikirim. Paşê min got ya ez ê vê ez ê çand yani ez ê nasname xwe an ez ê naxwe bigirim an jî ez ê aşkere aşkere bikim ez ê çanê jiyana xwe derbas bikim. Min ser vê mijarê fikirî. Paşê min got ez ê nasname xwe aşkere kem ez min herê ewilî got min got du sê hevalê xwe paşê min got du birayê xwe herê dayî de dayî bavê xwe jî got min de işte hevzayandin. Serê ewilî tiştan yani tiştê got negotin belema dayî bavê min yani çare bêjim şok bû. Yani ne çan ev çanê digotin yani fam nezikirin ev hevzayandî çi ye yani ancak yani digotin ev nexweşî ye an tişteke psikolojik ye an tişteke çan bêjim yani nexweşiyeke cinsî heye ev tê derbas bibe ve tu difikirin paşê hêdî hêdî sada fikirî Qebûl kir. qebûl kir. Di jiyana xwe de heta niha piştî te nasnama xwe kifş kir di rastî kîjan zehmetiya hatî an jî te kîjan zehmetî kişand an jî te kişand? Yani nêzîkî 10 salî heta 15 salî min zanî ez feyandim. Ama min aşkere nekir. Paşê paşê min aşkere kir hindek tişt hêdî dihatine bîra min. Mesela işte kuşketinê işte digotina min işte topa tu îbneyê tu hoyê wehiyê. Meytebê digotina min. Me ev nekir rastî fehm nedikirim. Digot ev ne bû ev ne ji pey çi ji pey ku dibêjina min. Topa tu îbneyê an jî tu ser jinik digotina min. Ev ne dihatine bîra min. Paşê wextê min işte nasnama xwe aşkere kir. Min got ev ne ji ber ku hevzayendiyê ez qebûl nekir. Ev gotina ne hebûn. Min ser vane fikir kir. Paşê çi bû ez hatime zanîngehê. Zanîngehê de pirsgirêkê gelek mezin nehatim serê min. Yani çand dibêjim belkî di sê peyv hatibine gotinê belê ama ev ne mezin nebûm zanîngehê. Yani nêzîkî her sê çar salê jî ez parêzerim. Parêzerî tê jî gorê min nehatine serê min. Belê ama komîsyona LGBT wextê min ava kiri. Paşê hindek parêzer îmza xir kirin. Yani gotin komîsyona LGBT hani bigirin. An jî komîsyona LGBT çand dibêjim. Ne hewceyê. Ne hewceyê. An jî işte ahlaqa civakê xira dike. Bi te girtinê. Axaftinê me dikin. Em jî ser komîsyonê dihatine gotinê ser min ne. Dixwastin ev komîsyon ava nebibe. Erê. Baş e. Kesên endamên LGBT an jî kesên ku xwe LGBT wekî nasname qebûl dikin di civakê de wekî nexweş tênî bi nav kirin. Yani dibêjin ev kes nexweş in bila herin tedavî bibin. Ji bo ev bê guhertin çi pêk bê? Divê yekê mesela çawa şîrove dikî nêrîna vi civakî? Yani ev ev axaftinê ne bu çi têne gotinê ez rahat fehm dikim. Yani tey ne Kurdan de ne hemû milletan de heye ev. Sîstemeke ev sîstem jî heteroseksizm e. Goreke heteroseksizmê tê tê cinsiyek ev jî jinek mêrek hejik de dike ew ne tine ew ne paşê şû dike piçik tine dünyaya ve malbata wan heye. Yani ser vê mijarê hemû tiştî dava kirin. Heteroseksizm ev ye. Ji ber ku ser heteroseksizm yani ev dosya miletê Kurd jî heta tam dike dibêje işte bilî yani bilî heteroseksizmê eger cinsiyê kevît ev nexweşî ye an jî ev e çan bêjim vê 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 ilişkiyê da piçûk nayê dünyayê ji ber ku ji ber vê ev hevzayendî nexweşî ye hevzayendî goreyeke Rêxistina Tenduristiya ya Cîhanê. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê nexweşî nîne. Ne hevzayendî ne jî trans ne nexweşî nîne. Ew ne yani hevzayendî parçeyek hebûna mirovayî ye. Ne nasnameya sêhemîn an jî ne nexweşî ye ne tiştek ditir e. Tu wek parêzerekî dema karê xwe dikî di karê xwe de zehmetiya dikişînî? Ji ber nasnama xwe. Hindek cara, hindek cara tê te pêşiya min çend bijim mesela yani dadgehê de dozgehê de tiştî piskirikî mafı çi dibe benim hindek cara işte dava da çend bijim alîgir hindek cara te nivîstim dilekçeyê xwe de nivîstim de gotin işte carek hate serê min işte ev parêzerê dîtir herzayen de ji ber ku hindê Ev ne dava ji ser ew dibû. Bo cidabûnê bû. İşte parêzerê wê jî hezayan de ji ber ku dê malbata me xira dikin. Ew li ser işte malbata me dixebitin. Tiştê hate nivîsandibû dilekçê de. Careke ew hate serê min. Berê vê tiştê fikirkeke him mezin nayête bîra min. Heta niha di karê xwe de? Evet, karê xwe de piskekek mezin çi ne. Carekê jî tiştê ku tu hate wê jî bêjim. Me heştê Adarê Merkeza Jinan a Komîsyona LGBT'an gelek axaftinê dike. Li vir me bayraqa zayendî vekir. Polîs hat ku zanê bayrakê welê yanî hilgirin. Hez dikir ka binçav kin belê ama jinan parêzera neyê ez binçav kin. Parastin. Parastin aynen. Niha tu zanî li cîhanê gelek weletan weke nasname Nasname LGBTyan tê qebûlkirin û ew dikarin hemû mafê xwe jî pêk bînin lê mixabin Tirkiyeyê hîna makezagona Tirkiyeyê de ev nasname nayê qebûlkirin weke civakê jî weke zagon û vê yekê qebûl nakin. Ji bo ev holê rabibe divê çi bê kirin an jî çito xebat bênê meşandin? Yani ez vê bêjim hemû cîhanê de erê hindek pêş çor hene. Ama dîsa ji bes İtalyayê, Almanya ji dewletê xaricî de trans têne kuştinê, erzan têne kuştinê. Bi taybetî İtalyayê de li cîhanê de kuştinê transa yekemîn e. Ji ber hindek dewletê pêşçûn ama gerek ne dîsa jî herzan têne kuştinê. Türkiye jî dibe çi be serê evilê an İngilîzî bêjin sex orientation. Ev mesele dibite qebûlkirin. Hem anayasan de hem qanûnan de ev ne dibit bêne naskirin. Paşê tundiya ser LGBT'ya çanê bête astengkirina kuştinên LGBT'ya dibit bêne rawestandinê. Dadgeh û polîs û ev mirovê wan derdo şol dikin adlî dibîne şol kirin ev nehemû dibit. Perwerde bibîne. Perwerde bibîne ser mijara LGBT an jî civaka zayendî. Ez çi vane bêjim? Eger ev xebat bêne meşandin li hemberî LGBTyan ji bo LGBTyan ev mesele tundiya LGBTyan rabe tu wisa bawer dikî? Yani te ew ne tabii tabii mesele evli jî got ev heteroseksist sistem an jî heteronormatif sistem Binan fikrê dewletê de jî derkeve. Heta ev ne na dewlet de ne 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 bicihkirin zû zûye mafên LGBTyan jî qebûl nabin. Niha gelek cîha gelek bajara komîsyonên mafên LGBTyan jî ji bo komîsyonên mafên LGBTyan jî tên avakirin. Bandora van komîsyona heye ji bo van xebatan? Heye. Zaten her baroya Amed baroya me bi heketê de bûye ve ji me axaftinê Diyanet İşleri Serokê Diyanet İşleri Ali Ali Erbaş bez bijim navê bi. Axaftin digot işte hevzayendê nes sebebê nexweşiya Covidê ye, sebebê nexweşiya nexweşiyê dîtirin. Ji ber hindê dibî dewlet wan asteng bike. LGBTyan an jî çi digot tanû de axaftin tanû de digot digot ez bijim sap ana sapkin axaftinê hat wisa kiribûn. Paşê ev baroyê komîsyona LGBT heye axaftin kirin ser Erba Erbaşê. Piştî vê dewlet baro parçe kirin. Hem Enqere hem jî İstanbulê du baro êdî tir hatine cihê Baroya duyemî ya İstanbul ya Ankara. Ev mesele jî asta pişta vê axaftinê yani hem Diyarbakir hem Ankara hem İzmir Komisyona LGBT'yê axaftinê hebûn. Paşê hinek meşîn hatin organize kirin. Her baroya de çone vê meşînê. Yani ez çi ber çi vê zêd bêjim. Aslında baroya parçebûna baroyê jî pişt vê axaftinê Komisyona LGBT hebû. Ez dixwazim vê yekê fêr bibim. Ji xeynî tê li Kurdistanê an jî kesên nasnama xwe dizanin kîjan milî de pirsgirêka jiyan dikin ev tenduristî dibe an perwerde dibe an nexweşxane dibe an van mesele de pirsgirêka jiyan dikin? Erê mesela milê tenduristiyê de mesela trans wextê diçin navê wan nabêjin. Navê wan ey nasnameyê newîstî divê dibêjin. Mesela navê ez bêjim Buse ye, an jî nasnameya Siket Ahmet yan jî nasnameya Siket dinivîsînit Can ama navê vê tiştek dîtir e. Navê wan nabêjin an jî çend bêjim tedaviyan qebûl nakin. Bilê tenduristî ev nehene. Milê tundiyê de hevzayen an jî trans qebûl nakin stargehan de. Stargeh tuninin. An jî hindek qanûn mesela bêjim navê vê 6284 tê de hevzayen zûzûyê neşin hindek qeraran bihilgirin. Li vir jî pirsgirêkên mezin hene. Li vê perwerdê de tişt wextê tişta tê de serê wan zû zû neçin nabêjin an çend bêjin müdür hoca tişta tu naaxivin. Kar dibînin? Kar nabînin. Hind ya çend bêjin mesela ez parêzerim belkî min kar karê min heye ama hem hevzayen zû zûyê kar nabînin. Ji ber ku hem nasname wan hem jî çarên bêjin işte dibêjin ez mesela hevzayen yani transeke hilgirme şola xwe tu xelk çi dibêje ji civak çi bêje dibêjin a ev e işte transekî danandiye ser şolê an jî xwe çar bêje xwe rahat his nake ve ji ber vê jî na şolan de hevzayen û trans nehelgirine şolê. Ez nabêjim. Bê yani bêkar dibînin. Bêkar dibînin. Erê. Dema bêkar bimîn jî tiştên din tên serê wan. Niha herî dawî ez dixwazim vê yekê bipirs bikim. Ji bo ku ev sîstem bê guhertin, ji bo nasnama we bê qebûlkirin, weke kes bêne qebûlkirin divê çi bê guhertin? Li Tirkiye û Kurdistanê ferq nake. Her ew ev mijaret bi civakê bê axaftinê. Ev hevzayendî çend bijim nexweşî ne ev xebatên hevzayendî mafên LGBT ku tibit ne civakê bête axaftinê û ev mijare pêş yani çand bêjim hareketa Kurd an jî HDP an jî muhalefet partiyê dîtir. Ev ne tibî vê mijarê hilgirine pêşiya xwe pêş biban bi mesele vê pirsgirêkê. Ez spas dikim ji bo ku tu tevlî bernama me bûyî û te ev nêrînê xwe bi me re parve kirin. Spas xweş. Belê guhdarên hêja mêvanê min Okan Alptekîn bû. Wê qala xwe kir û qala pirsgirêkên LGBT kuya kirin. Heta bernameyeke din bimînin xêrê xweşiyê de dem baş. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.